Silav qutabîyan xweş dibî. Em hîn geş neyek bû û tomarkirina waneka dî ya babetê fîzya pola 12 zanistî. Di wana ev rûke de em dê her behsî pişka 6-3 keyn zivrokên tezûyê guhor qutabîyan xweş dibî. Ev care em diçîne dîvê girêdanê, em dê vana dîvê girêdanê jî keyne sê bar. Heger em R û L ê pêk ve werbigirîn yan jî em bijîn koîl, dîsa em R û C ê pêk ve werbigirîn û em R û L û C ê jî pêk ve werbigirîn. Qutabîyan xweş dibî. Em dê bi hewa xişteyekî deyne diyarkirin, paşî em dê yên pisyarên xwe li ser evan xiştê henê jî şirove keyn. Qutabîyan xweş dibî em behsê xiştekî bikeyn zivroka bergira xorî û koîlê haydana xorî û bargegir li dîv êk gehandî. Qutabîyan xweş dibî dîv êk gehandinê de hemî tezwîd me hindî yek in, I a giştî û I E û I R û I L û I C hindî yek in, belê ne hindî I M ê ye. Em bihîn barê çarê em behs bikin zivroka bergira xorî û koîlê haydana xorî yê li dîv êk gehandî an ku R û L heker pêk ve bin. Xala êkê hêlkarê wê ye an jî wêne ye. Em bihîne zivroka bergira xorî û bargegira yên li dîv êk gehandî ev care heke arosî bin. Xala êkê dîsa hêlkarê wê ye yê ciyawazî erkî digel jêderî. Dîsa em bêjîn zivroka bargegira xorî û koyîlê haydarê xorî û bargegir lê dîv êk gehandî ar û el û sî ew xala êkê dîsa bêjîn hêlkarê zivrokê ye. Em bêhîne xala duê em behs bikeyn. Xala duê de em behsî bêjîn ya bêjîn hêlkarê ciyawazî erkî em behs bikeyn ya em bêjînê VL a me û VR û digel VT ye. VT du ca yeksan e VR du ca komkinî VL du ca. Tê te yeksan e tan învers VL ser VR. Paş dê bi hewe wêneyekî ji vana deyne diyarkirin ka çawa hatiye çêkirin. Dîsa dibêjîn tan tê de jî dibîte beramber sertanişt heker me goşe viya dibêjîn tan înversa VL ser VR. Dîsa hêlkarê yê bargegirê jî yê ciwazî erkî me ya hey VR û VT û VC ne. VT du ca yeksan e VR du ca komkînî VC du ca. Tê te me jî yeksan e tan înversa beramber sertaniş dibêjîn VC ser VR. Dîsa qutabiyên xweş dibî heker R û L û C pêk vebûn vêt em berawird bikeyn ka VL master e an VC master e. Em dê bes êkî ji wana çêkên heker VL master bû ji VC dibêjîn VT du ca yeksan e VR du ca komkirînî VL ji birin VC du ca. Em şiyên van hêlkara jî bo hel ser saborê çêbikên ka ça derdikevin. Dîsa hêlkarê rêgirî jî di heker R û L pêk ve bin û hêlkarê rêgirî heker R û C pêk ve bin û hêlkarê rêgirî heke R û û bijîn L û C pêk ve bin vêrê jî divêtin em XL û XC'yê berawird bikin ka kîş mezintir e. Em dibêjîn meselen Z du ca yeksan e R du ca komkinî XL ji birin XC du ca û theta jî tan înversa em bêjîn beramber ser tan jî dibîte XL ji birin XC ser R'ê. Qutabiyên xweşdivî xala çarê em behs bikeyn VE û IE û Z ev e birên giştî ne di zivrokê de. Ev e tiştekê nî hate nav da Z em bijîne rêgirê giştî yan jî rêgirê zivrokê. Yasa ZD jî dibîte VE ser IE û Z yeksan e VM ser IM Qutabiyên xweşdivî li dî vê girêdanê de em neşên bêjîn ara me VE ser IE çimku VE ser IE li vêrê dibîte Z. Dîsa qutabiyên xweşdivî her di vê girêdanê de me çend ar hebin em hemî arê xwe kom bikin. Bijîn ara giştî yeksen e, ara yekê komkirinî ara duyê. Eger di pisyarê de jêderê AC û jêderê DC hatin, voltiya DC dabeşî tezûa DC bikeyn dê bi me bîte bergir. Belê voltiya AC dabeşî tezûa AC bikeyn dê bi me bîte rêgir. Qutabiyên xweşdivî heke ne bên hêlkarê voltiyê Bo R û L an R û C an R û L û C bo êk ji wan em wêne bikîn dêya ça bîtin. Di bergirî de qutabiyên xweş dibîn. Di arê de hêlkarê voltiyê evî şêwe ye. Ev e VR e, ev e jî IR e. Û di L de qutabiyên xweş dibîn. Hêlkarê me evî şiklî ye. Ev e IL e, ev e jî VL e. Ev e jî guşeya me tête not pile. Qutabiyên xweştivî heker nûke van herduka em keyne êk wêne em R û L bikeyne navêk de dê çilêtin em bêjîn bila R û L dîvê girêdan bîtin ka dê çilêtin. Arê de qutabiyên xweştivî me wisa hebû ev e VR bû û ev e jî IR bû. Û di Lê de ev e IL bû û VL jî tête al vêre qutabiyên xweşdivî ev e VL a me jî tête vêrê. Belê IL û IR ê me hindiyek in vêrê em dê bes A yekê çêkeyn. Heger em bihên qutabiyên xweşdivî ev VL e. Her hindî ha eve ye, em şên vêrê bikeyne VL û eve jî dê bîte voltiya giştî, eve jî viya giştî, eve jî dîsa em bêjîn theta. Qutabiyên xweştivî yasa Pîtagorsî li ser evê bêjîn sê guşa henê dihête cêbecêkirin. Em şên bêjîn ji twando yanî VT duca yeksan e VR duca komkirinî VL duca. Dîsa Tan tê de jî em bijîn beramber, beramber jî VL e, sertanişt VR e. Qutabiyên xweştivîn hêlkarên dijî hemî pirêka bêjîn hêlkarê bergirê û ya bijim haydarê xorî û ya bargegirê jî hekere em bi hewe bêne wê jî çêbikeyn yê siyê qutabiyên xweştivîn ew jî ICya me ya li vêrê û dîsa VC jî ya li vêrê ev goşa henê jî dîsa theta me bikeyne salib pay ser du rad yan jî not salib not kile. Dîsa rêka evan her sê hêlkarên henê qutabiyên xweştivî em şên hemî hêlkarên dî yên ciyawazî erkî û dîsa yên rêgirî jî em wêne bikîn. Qutabiyên xweştivî em bêhna beraberkirina şejza zivroka bergira xorî û koyilê haydarê xorî li dîvêk gehandî an ku em dê pisyarekê li ser R û L pêk ve helkeyn heke li dîvê girêdan bîtin. Pisyara êkê jê derekê ergihor bihayê wê gavê bêjîn viya me yeksane 20 sayn sed pay tî bi her du layên bergiriyeka xorî sed om ve arame jî li bêrê sed om e. Dîsa û koyilekê haydana xorî hawkulkê haydana wê ya xuyatî point du Henry bîtin. Ela me jî point du Henry ye. Me di pisyarê de divê çi biderixîn dîvêk hatine gehandin. Madem ku dîvê gehandina an barê çarê an yê pêncê an yê şeşê ye. Qedarê rêgirê giştî yê zivrûkê yanî Z me nîne. Dîsa qutabiyên xweştivî em bihên ciyawazî rewadet navbeyna tundiya tezûyî û ciyawazî erkî bijmêre. Me goşe jî di vêrê de nîne. Qutabiyên xweştivî em bihên şiyasa zêde dest pê bikeyn. Yasa zêde em wisa dibêjîn zêd duca zêd duca yeksane r duca komkirinî xl duca. Qutabiyên xweştivî me XL jî nîne. Ev XL e me L hey û ji vî jêderî jî em çiyên bi xwe VM ê biderêxîn. VM a me 20 volt e. Omega me jî dîsan 100 pay rad ser çirke. Em bihên qutabiyên hêja me li vêrê XL nîne. Em çiyên bi xwe XL ê biderêxîn bêjin XL a me yeksane omega L omega me ya hey 100 pay e. Lêkdanî L jî ya da me L a me jî point du e. Eve dibîte 62.8 om. Em bînîm dayne di vê yasayê de da zêd mîn te bi tenê dê regê du cayî bi herdûla wergirîn dibêjin rek R ya da me arama sad e eve sad tuan du komkirinî XL a me jî 62.8 tuan du û tabî yên xweştivî evane heke em tuan du bikeyn û regê wan werbigirîn derkevî 118 om. Eve bû me XL An bo me zêd derkeft. Da ji vê nekê qutabiyên xweş dibîn here pisyara li sala 2012 jî wîzarî hatibû. Em bêyne theta em dijîn tan theta tan theta jî yeksane em dijîn beramber ew jî li vêrê dibîte XL ser em bêjîn RM çunkî heke em hêlkarê vê wêne bikeyn qutabiyên xweş dibî dê vî şiklî bîtin ev e R ev e jî A ye. Ev e XL e, dîsa li vêrê jî her XL e, ev e dê bîte Z, ev e jî theta. Z duca yeksana R duca kumkinî XL duca me bi xwe vêrê pê derê xist tan theta em bijîn beramber ser tanişt XL ser R. Theta me nîne dê bijîn tan inverse XL. Me XL di vê rê de dibêtin em derêxîn XL ser R. Dîsa qutabiyên xweş divê theta yeksane tan inverse XL ya da me ya bi xwe derêxistî 62.8 e. 62.8 da beşî sad bikeyn ev e jî dê bi me derkevîtin 32 Point êk pile. Qutabiyên xweştivî Li vêrê em dibêjîn cewazî erkî pêş tezwê dikevîtin. Ku şa ciyawazî rewa de 32.1 pile. Belê qutabiyên xweştivî em ji bîr nekin eger pisyarê de bo me pile kire rad em wextê pila jî dikeyne rad em dê dabeşî 57.3 keyn PT a me li vêrê dê derkevîtin point 56 rad. Qutabiyên xweştivî her ser evê Nimûne hene an vê beraberkirina pisyara êkê me gelek pisyarên wîzarî jî hene ewana jî li xwarê dê bi hewedeyîne diyar kirin hîn jî çiyên evan pisyarên hene hemiya şirove bikin. Qutabiyên xweştivî em vêne pisyara 45 ê ya pêdaçûna bendî Kuylek hakulkê haydana wê ya xoyatî 50 milî Henrî tezûyek Tundiya wê du ampêr diçît an vê re diçît. Demê ciyawazî erkî ya negor bît qedarê wê jî 20 volt bît navbera her du layên wê de bîtin. Qutabiyên xweştivî di vê pisyarê de L ya me 50 milîhenrî ye. Tezû û volt ya her du bine yê negor du ampêr tezû ya daya me û ciyawazî erkî jî 20 volt ye ya daya me an 20 voltê dayîne me. Mezintirîn tundiya tezûyê di kuîlî de diçît bijmêre me IM nîne. Demê ciyazî erkê ya guhor hebîtin û bihayê wê yê karîger jî 20 volt bîtin, eve VI ji ya daya me 20 volt e û lerzîn ji ya daya me 60 hertz e. Qutabiyên xweştivîn em bihên evê pisyarê di çar şirove keyn heta em IE IM ê biderêxîn divêt me IE hebîtin û heta em bêjîn nû ke IEya me yeksan e IM dabeşî regî du li vêrê IM a me yeksan e IE lêkdanî regî du. Qutabiyên xweştivî me IE nîne. IE ya diyasa zêdê da. Zêda me yeksan e VE ser IE. Li vêrê jî IEya me dê bîte VE ser zêdê. Qutabiyên xweştivî belê me zêd jî nîne. Zêda me yeksan zêd du ca yeksana ar du ca komkirinî XL du ca. Qutabiyên xweştivî me ar û XL jî her du me nînin. Me F û L her du kene em dişên XL ê derêxîn. Me voltiya DC û tezûya DC jî hene em dişên R ê derêxîn. Li vêrê eve dikeyne 50 milî Henrî dikeyne Henrî dê lêkdanî deh dipan salib sê keyn da bibîte Henrî eve L. Em bihên bêjîn ara me yeksane voltiya DC dabeşî tezûa DC eve 20 dabeşî du dê derkevîtin deh ohm. Em bihîne XL ê XL a me jî yeksane du pay F L reqema bi dayîna cihê vê de jî XL a me dibêjîn du pay lêkdanî lerzîn jî 60 e L a me jî 50 lêkdanî deh dipan salib sê XL jî dê bi me derkevît 18 point 84 eve jî ohm. Bên qutabiyên xweştivî zêde pê derêxîn regê du cayî bi her du la werbigirîn zêda me yeksan e dibêjîn di bin regî ve armeya hey deh tuan du komkirinî 18 point 84 eve jî tuan du zêda me dê derkevî 21 point 33 eve jî om. Bên qutabiyên xweştivî bi xwe ay iyê jî pê derêxîn ay iya me Dê bîte 20 dabeşî 21 point 33 eve jî dê bi me derkevîtin point 937 em bijîn ampêr. Nûke em dişên bi xwe IM ê derêxîn. IM a me yeksan e IE a me qutabiyên xweştivî point 937 lêkdanê regî du bikeyn eve jî dê bi me derkevît êk point 33 Ampêr. Qutabiyên xweştivî her pisyareka wekî vêr sala 2018 jî hatibû, ew ê pisyarê jî dê wiha li ser şoşê deyne diyarkirin, hîn cî dişên pisyara 2018 wekî ev ê pisyarê şirove bikin. Qutabiyên xweştivî em bêne pisyara sala 2017 kuylek bergiriya omî ya diyarkirî ya hey berbesta haydana wê 20 ohm digel bergiriyeka xorî 10 ohm û digel jêderekê erguhor hemî pêk ve li dîv êk hatine gehandin. Eger rêgira giştî ya zivrokê 25 ohm bîtin, erê qedara bergiriya omî ya koyîlî çend e? Qutabiyên xweştivî, di pisyarê de XL ya da me 20 ohm e, bergiriya koyîlî ara duê me nîne, ara zivrokê jî 10 ohm ya da me û dîsa rêgir jî ya da me 25 ohm. Qutabiyên xweştivî di pisyarê de me du bergirê theyn, li dîvê girêdanê de dema em tên bijîn. Di vê girêdanê de me çi hene? Bergira giştî, Bergira giştî em bijîn yeksane bergira êkê komkirinî bergira duê. Me bergira duê nîne, em dê bêjî beyna rexêdî. Bergira duê dê bêjîn yeksane bergira giştî jêbirin bergira êkê. Qutabiyên xweştivî berê me bergira giştî nîne. Bergira giştî em dê şên bi xwe pirêka Z û XL'ê derêxîn. Z duca yeksan e. Ara giştî duca komkirinî XL duca. Heger em vê jî beyne rexêdî dê bîte Z duca jêbirin XL duca yeksan e ara giştî duca. Regî ducayî bo her du la werbigirîn ara giştî dê bîte bin regî ve Z duca Jêbirin XL du ca. Ara giştî yeksane bin regî ve Z 25 twan du jêbirin XL a me jî 20 twan du. Em van her du ka twan du bikeyn û jêk beyn û regê wê jî werbigirîn ara giştî dê bi me derkevît 15 om. Û tevî em xweş dibîn em li ke dişên ara duê jî bi xwe derêxîn ara duê yeksana 15 jê birin ara êkê jî di pisyarê de deha da em e ara duê dê bi me derkevîtin 5 om. Û tevî em xweş dibîn her pisyareka wekî vê li sala 2019 jî hatibû ew ê jî dê bi her ser şaşê deyne diyarkirin hîn çiyen pisyara 2019 jî bi heman rêk şirove bikin. Qutabiyên xweştirîn em bihên pisyarek li ser barê pêncê zivroka bergira xorî û bargegir ya xorî li dîvêk gehandî anko arosî li dîvêk girêdan, beraberkirina şejza zivroka bergira xorî û bargegira xorî li dîvêk gehandin pisyara duê em behs bikîn jêderekê erguho jêderekê erik guhor bihayê wê yê gavê vî yeksane 20 sayn sat paytî bi her du layên bargegiriyeka bargegiriya wê du microfarad dîv êk hate gehandin. Gel bergiriyeka xorî 50 ohm. Qedarê rêgirê giştî yê zivrokê û ciyawazî rewadêt navbera tundiya tezûy û ciyawazî erkê giştî de bijmêre. Qutabiyên xweştivî zanyariyên pisyara me jêdereke wisayê da me vî yeksane 20 sayn sat paytî ev 20 e dibîte VM VM a me 20 volt e omega me jî dîsan sat pay yeka wê jî rad ser çirke. Bargegir jî du microfarad dibêjin du lêkdanî deh diban salib şeş eve jî farad me arjiyayê pêncî ye me zêd nîne. Qutabiyên xweş dibî ar û sîn e û dîvê girêdane yanî barê pêncî ye. Dibêjin zêd du cam yeksane ar du cam komkirinî eksî du cam. Belê me eksî nîne. Qanûna eksî me omega hey û me siya hey dibêjin êk li ser omega sî eve jî dîsa êk li ser omega me sed pay lêkdanî du lêkdanî deh diwan salib şeş û tevî yên xweş dibî ev ê ji derkevît 1592 om. Em nuke bihîn bi xwe zêdê bi derêxîn regê du cayî her du la werbigirîn zêd dibîjîn rek ar ya da me pêncî ye 50 twan du komkirinî êks ya me ji 1592 ev e jî twan du dê derkevîten nêzîkî 1593 om. Me dîsa gûşe jî nîne heger em bijîn theta me yeksane tan inverse em bêjîn eksî dabeşî are yeksane tan inverse ev e jî eksiya me 1592 dabeşî ara me jî 50 bikeyn li vêrê jî theta dê bi me derkevît 88 point du bêjîn pile. Qutabiyên xweştivî çunkî ar û sî ne di pisyarê de em dê bijîn ciyawazî erkî piştî tezûyê têten bi gûşa ciyawazî rewa de 88 point du pile. Qutabiyên xweştivî her ser evê pisyara henê hindek pisyar wê dijî me hene bi şêwazê wîzarî ewana jî dê bi hal xwarê deyne diyarkirin hingî çiyên ewan pisyara şirove bikin. Qutabiyên xweştivî em bêne pisyara 44 ê di nav pêdaçûna bendî de. Glopek şiyana wê sed watt li jêr çavdêriya bijîn erkekî karîger 120 volt. Me divêt kar pê bikeyn bi rêka jêderekî karebê yê guhor ciyazî erkê wê karîger 240 volt. Lerzîna wê 50 hertz. Bargegiriya wê bargegirê bijmêre eger hat û digel bijîn glopê li dîv êk hate gehandin. Dê glop bi heman şiyana ronahiyê de. Qutabiyên xweştivî em bên zanyariyên evê pisyarê. Şiyana glopê ya daim e, her dibîte şiyana windabûyî û 100 watt ya daim e. Viya glopê dibîte viya bergirî ew jî 120 volt ya daim e. Ciyawazî erkê karêger jî 240 volt ya daim e. Bijîn lerzîn jî 50 hertz ya daim e û me sî divêt em derêxînî. Qutabiyên xweştivî heta em siyê derêxîn divêtin me êk sî Hebîtin, em bihên, êkem car em bi xwe bêjîn êksî me divêtin. Ev e êksîya me yeksan e êk li ser du pay f sî. Me sî nîne dibêjîn êk li ser du pay f êksî. Û tevên xweş divê belê me êksî jî nîne. Êksî ya di vê yasayê de hey zê duca yeksan e ar duca komkirinî êksî duca. Belê me zêd û ar jî her du nînin qutabiyên xweş dibîn. Me şiyana windabûya hey û me vî ar jî hey em dê şên bi xwe arê derêxîn. Pî ya windabûy Pî ya windabûy yeksan e. Vî ar duca dabeşî ar. Em bêjîn ev e sad e yeksan e. Vî ara me jî 120 tuwan du. Dabeşî arê bikin, dibijîn ara me, heger em vê bîne cihê sadê, sadê beyne cihê wê, ev e sad. 120 jî tuwan du bikin dibite 144, ev e jî du sifirê tu. Du sifir digel du sifira dê kom be, dê kurt bin dibite 144 om. Ev e bi me ar derkeft. Qutabiyên xweştivî me zêd nîne. Heta em zêdê derixîn zêda me yeksane VI ser II. Belê me II jî nîne. Me ara hey ara me yeksane VR ser IR li vêrê IR a me yeksane VR dabeşî R bikin VR a me 120 dabeşî 144 bikin Ay ara me dê bi me derkevîtin point 83 ampere. Çunkî li dî vê girêdana qutabiyên xweştivî ay ar û aya karêger û ay sî hemî hindiyê kin ji ber ku li dî vê girêdana. Em bihîm dayîne di vê rê de vî iya me 240 dabeşî ay iya me jî point 83 zêd jî qutabiyên xweştivî dê bi me derkevî 289 O. Nuke me zêd û ar her du ken em dişên bi xwe êksiyê derêxîn, em vê arê jî beyne rexêdîn. Em bêjîn êksî du ca yeksane zêd du ca jêbirin ar du ca. Em regî du cayî bi her du la ji wer bigirîn êksiya me dibêjin reg zêda me 289 tuan du jêbirin ara me jî 144 tuan du. Qutubiyên xweşdibî li vê rê jî dê bû me êksî derkevî 250.5 om. Em bihîm danîne di vê asayê de siya me êk li ser du lêkdanî pay jî 3.14 êv jî me ya hey qutubiyên xweşdibî 50 di pisyarê de da me. Lêkdanî dîsa êksî jî me bi xwe derê xist 250.5 ev e jî qutubên xweştivî bijîn siya me dê derkevît êk point 27 lêkdanî deh tuwan sal pênc farad. Heger me dikeyne microfarad jî dê lêkdanî deh tuwan şeş keyn dê siya me bîte 12 point heft microfarad. Em çên bêjîn siya me nêzîkî 13 microfarad e. Qutabiyên xweştirîn ev e jî şirovekirina pisyara 44ê bû ya pêdaçûna bendî. Qutabiyên xweştirîn em bêhne nimûna şejza Zivroka bergira xorî û haydarê xorî û bargegira xorî lîvêk gehandin. Anku R û L û C hemî pêk ve lîvêk gehandine. Qutabiyên xweştivî zanyariyên pisyarê ev e yên dayne me XL 14 ohm û XC jî 5 ohm, R me 12 ohm, lerzîn jî 50 hertz, dîsa Vya giştî an VTE jî 30 volt. Çişme divêt me IE nîne, me VCE jî nîne, me VRE jî nîne, me VLE jî nîne û VLC me ew jî nîne û dîsa me goşe jî nîne. Qudemên xweştirîn li dîvê gehandine diheyn XL û XC û R her sê me diheyn. XL û XC heke em berawird bikeyn dê bînîn XL mastireş XC em bijîn XL a me çunkî mazintireş XC dibîte Z duca yeksane R duca komkirinî XL jêbirin XC duca. Qutabiyên xweştirî heger XC mastir ba dor vêrê bijîn XC jêbirin XL. Rengê du cayî bo her du law werbigrîn. Zêda me yeksan e di bin rengî ve. Ariya da me ara me çend e? Dibêjîn 12 Tuan du komkirinî 14 jêbirin eksiya me jî 5 tuan du zêd dê bi me derkevîtin 15 o. Qutabiyên xweştivî me zêda hey û me ay î divêtim derêxîn. Em dijîn zêd yeksan e. V T I ser I T I li vêrê em bêjîn I T I ya me yeksan e V T I yanî voltiya giştî yan jî ya karîger ser Z D. Me I T I nîne ev e jî V T I dabû me. Sî he em dabeşî Z jî me derê xist 15 ye. I T I ya me dê derkevîtin du ampêr. Qutabiyên xweştivî çinkî li dî vê girêdane. I T E û I R û I L û I C hemî hindiyekên û dibîte du ampêr çunkî li dîvêk girê dane. Em bihên dê V C E çawa derêxîn em bijîn X C ya me yeksan e V C E ser I C em bêjîn E li vêrê jî V C E ya me dibêjîn X C lêkdanî I C E X ya me 5 e lêkdanî du bikeyn dibîte 10 volt. Ev ew me V C E derkeft. Bîne V L E ev jî pirêka X L e yeksan e V L E ser I L E vêrê jî em bêjîn VLE yeksan e XL lêkdanî ILE ev e jî 14 lêkdanî du ev e jî dibîte 28 volt. Qutabiyên xweştivî em bihên me VRE jî nîne. Ara me yeksan e VRE ser IRE me IR, VRE nîne. VRE ya me yeksan e R lêkdanî I R I ev e jî dibîte 12 lêkdanî aya me jî du e ev e jî 24 volt. Me VLC jî nîne VLCE ev e dibîte VLE jêbirin VCE ev e jî VL a me me ya derêxistî 28 e. Jêbirin VCG me ya derêxistî 10 e. Ev e jî dîsa dê me bîte 18 volt. Em bîne guşê jî qutabiyên xweştivî çunkî XL master ji XC dibêjîn FT a me yeksan e tan inverse XL jêbirin XC dabeşî R. Ev e jî theta me yeksan e tan inverse XL a me 14 jêbirin XC ya me jî 5 dabeşî 12 û tabiyan xweştivî ev e jî bi nêzîkî derdikevît 37 pile. Çunkî XL tabiyan xweştivî mezintir e ji XC me gotî çunkî XL mezintir e ji XC dê vêrê bêjî guşê cihozî rewa de voltiye pêş tezwê dikevît guşa cihozî rewa de Em bêjîn 37 pile. Otobiyên xuştivîn em bêhne beraberkirina şejza pisyara sê. Jêderekî erk guhor buhayê wê yê gavê vî bêjîn yeksan e 20 sayn sed pay tî. Gel bergiriyeka 20 ohm Û dîsa bargegiriya bargegira wê çar microfarad kuylek bergir piştguh havêtî hawkulkê haydana wê ya xuyatî du lêkdanî dehtipan salib sê Henry ve dîvêk hatine gehandin. Kuşa cihazê rewadet navbera tezwa zivrokê û dîsa cihazî erkê giştî bijmêre. Qutabiyên xweştivî zanyariyên me yên pisyarê bi evî şiklî yên dayêne me jêderek vî 20 sin sat paytî ev bîste dibîte VM VM a me 20 volta omega me jî dîsan sat pay rad ser çirke. Dîsa arada me 20 ohm siya me jî 4 microfarad dibîjîn 4 lêkdanî deh pan salib 6 ev jî dabîte farad. Hawkolkê haydana xwe jî ela da me du lêkdanî deh pan salib 3 Henry Me goşe nîne. Qutabiyên xweş dibî. Çunkî R û L û C li dîvê girêdan e. Divêt min XL û XC hebin da bişêm goşê bi derê xim da XL û XC bi xwe bi derê xîn û berawird bikin ka kîş mezintir e. Me XL nîne qutabiyên xweş dibî. XL a me yeksan e omega L. XL a me yeksan e omega me ya hey sed paya lêkdanî du lêkdanî deh wan salib. Sê em bikeyn XL dê bi me derkevîtin point 628 ohm. Em bihîne X'ya me jî yeksane êk li ser omega sî eve jî X'ya me yeksane êk li ser eve jî 100 pay lêkdanî 4 lêkdanî 10 puan salib em bêjîn 6 X'ya me jî dê derkevît 796 point 2 ohm. Qutabiyên xweştivî heger em bihîn XL û XC berawird bikeyn dê bînîn XC mezintir e ji XL ê. XC meztir e ji XL ê. Dê bêjîn theta me yeksan e tan inverse ev e jî XC jê birin XL dabeşî R. Qutabiyên xweştivî theta yeksan e tan inverse XC me jî Me hê 796 point du jê birin point 628 dabeşî arame jî qutabiyên xweştivî 20 e. Li vêrê jî PTA me dê derkevît 88 point 5 pile. Qutabiyên xweştivî çimkî XC mezintir e ji XL ê vêrê em dê bijîn Ciyawazî erkî piştî tezûyê dikevîtin guşa ciyawazî rewa de 88.5 pile. Qutabîyan xweştirîn em bêne pisyara 39ê di zivrokeka karebê wekî di şêweyî de diyar ev şêwe nav pisyarê de yê de me. Ciyawazî erkê giştî di navbera her du layên bêjim jêderî de A û B de bijimêre. Ha ev voltiya giştî ji me dibêtin. Her wesa qutubiyên xweştivî heger em êka dijî li ser vê zêde bikeyn, em bêjîn paguşa ciyawazî rewa de di navbeyna tundiya tezoyî û ciyawazî erkê giştî de bijimêre. Me bila ev her du tişte di pisyarê de nebin. Me vîtî bila nebîtin. Ev e vîtî nîne û dîsa em bêjîn bila me guşe jî nebîn. Qutubiyên xweştivî Heke em bihîn R û L û C li dîvê girêdan e. Dîsa VL û VC'ê dayîne me heke em berawird bikeyn dê bînîn VL a me mezintir e ji VC. Em bihîn bêjîn VT duca yeksan e. VR duca komkirinî VL jêbirin VC tuan du. Bihîn regî ducayî bi her du la werbigirîn qutabiyên xweş dibîn. VR ya daem e sê tuan du komkirinî. VL a me jî nav pisyarê de deh e jêbirin. VC jî ya daem e şeş e ev e jî tuan du. VT a me qutabiyên xweş dibî dê derkevîtin 5 volt. Ev e bi me VT derkevt. Çunkî VL master e ji VC heger em guşê jî biderêxîn dê bijîn theta me yeksan e tan inverse. Dîsa VL jêbirin VC ser VR. Ev e jî qutabiyên xweştivî theta yeksan e tan inverse. Tan inverse. Me VL a hey deh e. Jêbirin VC jî şeş e. Dabeşî VR a me jî dîsa sê a da me. Ev e jî qutabiyên hêja dê derkevît 53 pile. Çunkî VL mezintir e ji VC, em dibêjîn voltiya giştî pêş tezûyê dikevîtin yan jî em bêjîn ciyawazî erkî pêş tezûyê dikevîtin kuşa ciyawazî rewa de 53 pile. Qutabiyên hêja em bîne pisyara çilê nav pêdaçûna bendî de zivrokeka karebê wekî dişêwê da diyar ev e şêwe me yê wiha çêkirî. Rêgirê zivrokê bijimêre. Me zêde di vê pisyarê de nîne. Heger em vê jî zêde bikin, bijîn guşa ciyawazî rewadet navbera tundiya tezî û ciyawazî erkê giştî de bijimêre. Me guşe jî bila nebît. Qutabiyên xweş dibî. R û L û C li dî vê girêdan e. Heger em berê xwe bideyînê XL mezintir e ji XC. Em bijîn XL a me mezintir e ji XC. Dê bîte Z duca yeksane R duca komkirinî XL jêbirin XC tuan du. Me Z nîne regê ducayê hekem bi her du la werbigirîn dibêjîn R me ya day 6 tuan du komkirinî 24 jêbirin 16 tuan du Z jî qutabiyên hêja dê me derkevî 10 om. Dîsa em bihîne guşê jî çunkî x elmasir e ji x'î em bêjîn theta yeksan e tan inverse ev e jî xl jêbirin x'î ser r'ê. Theta a me jî yeksan e tan inverse xl a me qutabiyên hêja 24 Jêbirin 16 dabeşî 6 ev e jî dîsa tête Amedê derkevît 53 pile. Qutubiyên hêja. Çunkî XL mastir e ji XC li vê rê jî dibêjî voltiya an voltiya giştî pêş tezûyê dikevîtin guşa ciyawazî rewa de em bêjîn 53 pile. Qutabiyên hêja her wekî ev ê pisyarê gelek pisyarên dijî me hene dê bi ser şêwazê wîzarî ewana jî hemiya dê bi li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên xweşdibî. Bi vê çendê em geştîne di mahiya wanameya evro. Heta em û hîn û waneka dî dê hewên ne di bin çavdêriya Xwedayê mezin be.